Rêveberiya giştiya çekdarên Sanadîd xwe hilweşandin û tevlî leşkeriya neçariya PYD bûn ku PYD navê berevaniya Xweser lê dike. Bi biryarekî Emerîkî li gorî ku ragihandina bi ser Sanadîd ve belav kiriye. Malperekî nêzîkî çekdarê Sanadîd ragihand ku serkirdeyê pilebilindên çekdarên Sanadîd Bender Hemîd Diham di civîna heftiya borî de li gundê Til Elo biryar da ku tevlî çekdarên bi navê berevaniya Xweser bibin. Lewma ev biryar bû cihê nerazîbûnê li cem alîgirên wan. Hevdemê vê nerazîbûnê Bender Hemîd Diham ji hevalên xwe re diyar kir ku ev biryar Emerîkî ye û bang li serkirdayetiya çekdarê Sanadîd kir ku pabendiyê bi vê biryarê bikin û gef li wan xwarin ku nasnameyên leşkerî ji wan bistînin. Eger biryar red kirin û bikişandina nasnameyê wê neçar bibin ku leşkeriya neçariya PYD bikin. Her li gorî zanyariyan ku beşek ji çekdarên Sanadîd xwe hilweşandine û tevlî leşkeriya neçarî bûn û hîn danûstandin bi beşekî din re heye. Ji bo tevlîbûna wan jî di nava refên leşkeriya neçar ya PYD. Li gorî çavdêran ku tê pêşbînîkirin ku sedema vê biryara Emerîkî ew e peywendiya bihêz ya serkirdeyên Sanadîd li gel Îranê û peywendiya wan ya berdewam bi kesayetiyên pilebilindên Îranî ku Amerîka dixwaze mîlîsên alîgir ji xwe re ava bike ji pêkhateyên deverê. Çekdarên Sanadîd hêzeke çekdariye bi ser hoza Şemervene bi ser kêşiya Şêx Hemîd Dihamê Cerba û ji destpêka têkçûna rewşa Sûriyê tevlî refên çekdariyê bi navên Çekdarên Sûriya Demokratîk bûn ku bi ser çekdarên PYD vene.